Birêz Qadir Temî Serokê Navenda Orsamê ji Enqereyê dê li gel me be. Birêz hûn gele bi xêr hatin. Bila em ji wê dest pê bikin ka bandora vî şerî. Gelek spas memnûn. Zor spas. Bandora vî şerî li ser Tirkiyê çi dibe? Tabii Türkiye'ye etkisi oldukça kapsamlı Helbet bandora vî şerî ya li ser Tirkiyê wê gelek berfireh be. Ji ber ku du welatên ku li cografyayekê gelek nêzîkî hevdûn in û du cîranên gelek nêzîk in. Ev şereke bi wî rengî ye. Îran îro şûn de ti caran wê nikaribe vegere Îrana serdema berê. Ji ber ku wê li Îranê guhertinên gelek girîng çêbibin. Em bi hêvî ne ku ev pêla nearamiyê ya ku belav dibe di serî de li Iraqê, li welatên din jî belav nebe. Fikar û tirsa herî mezin ya Tirkiyê ew e ku ev şer li navçeyê belav bibe û her wiha ewlekariya sinûran jî bixe metirsiyeke gelek mezin û di vê çarçoveyê de jî nearamiyeke giştgîr ya navçeyê bi xwe re bîne li Iraqê û li bakurê Iraqê û her wiha li Sûriyê jî. Nearamiyeke bi vî awayî ditirsin ku bi xwe re bînê. Ev weke metirsiyeke mezin e. Baş e. Li Tirkiyê jî du mûşek ketibûn xwarê ku her ji encama vî şerî bû, çêbûbû. Ger ku şer berdewam bike ê Tirkiye jî bikêşe nava vî şerî de. Em bi hêvî ne ku tişteke wiha çênebe. Heya niha du mûşek li esmanê Tirkiyê, li nava sînorên Tirkiyeyê de hatine teqandin, berî ku bikevin hatine teqandin. Her weke ku hûn jî dizanin ji aliyê sîstema berevaniya esmanî ya NATOyê ve hatine xistin ew her du mûşek. Helbet niha ji bo vê qonaxê ji aliyê hikûmeta Tirkiyê ve weke qezayek yan weke tişteke şaş hatibe kirin, wek şaşitiyekê yan jî ji ber kêmasiyên mekanîzmaya biryardanê ya hêzên ewlekariya Îranê hatiye nirxandin. Hem birêz Serokkomar û hem birêz Bahçelî jî ku gotin û di daxuyaniya fermî ya Tirkiyeyê de jî wiha hatiye nîşandan ku Bi vî rengê ku şaştî çêbûye. Lê Tirkiye dixwazît ku ev yek qet nebe sebeba şereke navçeyî. Operasyoneke hevbeş ya Amerîka û Îsraîlê li hemberî Îranê berdewam e. Lê ji ber ku Îran êrîşî welatên Kendavê jî dike, ew jî hindek operasyonên berevaniyê dikin helbet. Lê Li hemberê Îranê êrîşeke ji navçeyê dest pê nekiriye. Ji bo Tirkiyeyê jî rewş bi heman awayî ye dişibe wê yekê. Heya ku Tirkiye nebe armanca êrîşan wê Tirkiye nekeve nava liv û tevgerekê bi taybetî jî li hemberê welateke weke Îranê ku cîranê Tirkiyeyê ye û ku Tirkiye naxwazî bibe beşeke ji vê yekê. Em bi hêvî ne ku ev rewş zû bi dawî bibe. Lê Tirkiye û bi nêrîna min welatê navçeyê jî û Iraq jî di nav de ne naxwazin kes naxwaze bibe beşeke ji vî şerî. Baş e. Tirkiye dibêje ez bêteref im û hewl dide jî aştî çêbibe. Bi rêyên diplomatîk bêguman. Dikare bi ser keve Tirkiye? Evet tabii ki çünkü Türkiye Belê helbet ji ber ku Tirkiye ev demeke dirêj e ku li vê navçeyê dixwazî hewleke wan hebe ji bona aştî û aramiyê û projeyên xwe hebûne Tirkiye li vê navçeyê ji bo bidawîkirina şer û pevçûnan û Tirkiyeya bê teror û herwiha projeya navçeya bê teror weke pêvajoyekê ye û heya niha jî berdewam e. Îran jî helbet beşeke ji vê yekê ye û neçar jî bû ku di nava vê pêvajoyê de cih bigire di pêvajoyên pêşiya me de. Niha Tirkiye navbeynkarî jî di nav de hemû bijardeyan li ser mêzê wê dabinê li ser maseya xwe ji ber ku ev navçe her ku biçe Ji şer û pevçûna zêdetir wê gelek krîzên mezin yên aborî jî bi xwe re bînê û wê gelek rikberiyên mezin jî bi xwe re bînê. Her ku diçe rewş ber bi vê yekê ve diçe. Tirkiye jî di vî warî de hem berpirsyartiyeke mezin ya navdewletî li ser milê xwe digire û hem jî berpirsyartiyeke navçeyî. Em bi hêvî ne ku ev şer demildest bi dawî bibe. Ji ber Tirkiye jî wê di pêvajoya çareserî de ev yek cihê xwe bigire. Baş e. Rexneyên opozisyonê jî li ser deselatê hene ku sîstema berevaniya asmanî nîne xwe biparêze. Dibêje ger NATO neboye ev du mûşekên ku ber bi wê ve jî hatin ku wê xistine xwarê. Çima Tirkiye sîstema berevaniya asmanî nîne? Belê. Biliyorsunuz Türkiye'nin aslında bir hava Hûn jî savunma dizanin sistemi ku li var. Tirkiyê bi Ancak xwe bu hava sîstemeke savunma berevaniya sisteminin esmanî heye kapasiteleri, lê belê hêza xwe, tiwana xwe û imkanları derfetên wê tabii sîstema ki berevaniya istediği esmanî düzeyde değil. helbet ne di wê Bu da astê de nin ku dünyadaki têne birçok xwestin û ülkede weke pêwîst in. kendi bağımsız bir Dizanin şekilde ku inşa li edebildikleri cîhanê hava savunma her sistemi welatekê zaten sîstemeke çok xwe fazla yok. her welatekê nekariye bi Türkiye dilê belki xwe de sîstemeke en bervaniyê gelişmiş çêbike. ülkelerden bir Lê tanesi Tirkiye mirov ve dikarî bibêje ku yek ji zaten wan bu welatên sebeple herî Türkiye pêşketî ye ku NATO bi gibi derfetên xwe çêdike. geniş kapsamlı bir Tirkiye di nava savunma ve NATO'yê de ne güvenlik ku anlaşmasının û bir di çar parçası. weke parçeyeke ji Türkiye uzun yıllardır rêkeftina sîstema aslında berevaniya savunma esmanî. sanayine Tirkiye ev yatırım yapan salên dûr û bir dirêj ülke. e ku gelek sermayeguzariyê di berevaniya esmanî de dike. Sûdeke mezin ya endamtiya NATO'yê jî ji bo vê yekê hebû helbet. Ji ber ku Tirkiye weke endameke NATO'yê dikare ji hemû beş û xalên berevaniyê û ewlekariyê û siyaseta wê jî bandor bibe. Îro jî sîstema xwe ya berevaniya esmanî eger bi temamî nebe jî lê lê sîstemeke mutlaq ya berevaniya esmanî heye di çarçoveya NATO'yê de helbet. Tirkiye ne tenê xwedî sîstemek, Tirkiye naxwazît ku tenê sîstemekê xwe berevaniya esmanî ya di çarçoveya NATO'yê de hebe û hewl jî dide ku sîstema xwe berevaniya esmanî çêbike ku li Tirkiyê jê re dibêjin qutbeya ji pola. Ku gelek beşên xwe hebin û hemû sînorên Tirkiyê biparêzin ku projeyeke wiha berdewam e, hinek berhemê wê niha ji xwe ji xwe di vê qonaxê de hinek beşê wê hatine çêkirin. Lewra jî Tirkiye weke alternatîfekê yanî ez dikarim bibêjim ku niha haliyen Tirkiye endamê NATO'ye û sîstemekî xwe berevaniya esmanî heye lê li kêleka vê yekê sîstemeke berevaniya esmanî û pîşesaziya serbazî jî pêş dixe. Baş e. Birêz Temîz, ev şer û alozî bandora wê li ser proseya çareseriyê dê çawa bibe? Yanî mirov dikare bêje berûva jî wê Tirkiyê neçar bike ku gavên xwe leztir bike di çareserkirina pirsên nav xwe de. Tabii şöyle etkileyecek. Helbet wê bandoreke wiha lê bike. Di vî warî de pêwîst e mirov bal bikişîne ser çend xalan ku ya yekem ka wê çi bandorek li siyaseta Iraqê bibe û balansên navxwe yên Iraqê wê çawa bibin. Dibe ku gelek pirsgirêkên aborî bi xwe re bîne. Ya duyem jî ka dê çi bandorekê li siyaseta Bakurê Iraqê bike û Kurdên li wê derê bike. Kurd di vê çarçoveyê de niha zexteke gelek mezin li ser Kurdan dixwazin bike, bi taybetî jî Kurdên Îranê. Lê bi qasî ku em dibînin siyaseta Kurdan jî kariye ku li hemberî vê zextê li ber xwe bide. Evana pêşhatên erênî ne helbet. Li Tirkiyeyê jî ji xwe ku ev pêvajoya Tirkiya bê teror hatibû destpêkirin, di çarçoveya van pêşhatan de wê pêş bikeve ev pêvajo. Wê hin ez di wê baweriyê de nim ku wê hindek pêngavên bileztir bêne avêtin. Eva projeyeke berfireh e û ne tenê eva ji bo aştiya li Tirkiye, ji bona aştiya hemû navçeyê ye jî ku pêşbînî dike biratiyeke Kurd û Tirkan bi xwe re bîne. Niha ji wê ezmûna ku li Sûriyê hatibû dîtin, ez dibêjim ku di wê ezmûnê de serkeftî bûne. Em bi hêvî ne ku proje, pêvajoya entegrasyonê li wir bi serkeftî bibe. Niha jî ezmûnek ji bo Kurdên Îranê heye. Em bi hêvî ne ku ev ezmûn jî bi awayekî serkeftî bi encam bibe. Niha li Tirkiyê rewş gelek erênî ye. Li hemberê pêşhatên herî dawiyê, li hemberê Kurdan, Ev hemû awayî êrîşên ku têne kirin ji xwe Tirkiye jî şermezar dike û wey her weke êrîşên li ser aktorên din yên li navçeyê. Lewra jî ez dibêjim ku di çarçova vê pêvajoyê, di çarçoveya pêvajoya Tirkiye bê teror de ez dibêjim ku em pêşhatên dawiyê wê bandoreke erênî lê bikin her weke ku we jî got wê vê pêvajoyê dibe ku bileztir bike. Gelek spas Birêz Qadir Temî Serokê Navenda Orsamê ji Enqere hûn li gel me bûn. Bi xêr bên.